Dergehê Şêx Hadî yek ji wan cihên herên pîroz û kevnar e di pirizgeha pîroz a Lalişê de. Gava mirov derbasî vî dergehî dibe, gelek hêmayên pîroz yên êzidiyan di wê derê dibîne ku her yekê jî mane û felsefe û dîroka xwe heye. Vê carê di Êzîdxanê de em ê behsa dergehê Şêxadî û rêûrismên ke li wê derê têne kirin bike. Wekû ku nav ku navê Qapî li ser vî ciyê pîroz hatiye danan, bi rastî têkiliya miletê Êzdî li gel miletê dormandorî ku jiyayn, ev peyve peyva Qapî peyveke tirkî ye. Ev xwe têtin derî, deriyê pîroz. Ji ber ji ber ku pîroziya vî dergehî gelek waheyî, gelek ciyê pîroz wê tên. Ev dergeha ne besî girêdayî ku serdemê Şîxadî bûye karî bi xêr. Çengû berî Şîxadî jî ev dergeha hebûye. Her dîsa rêwrisim hatîne kirine li vî ciyî. Yani çengû Êzidî ku berî hatina Şîxadî jî Êzidî hebûyne. Piştî hatina Şîxadî 700 wê hatine danan wekî qonaxeke nû bo Êzidiyatî hatiye diyarkirin. Ne ku ew ku li serdemê Şîxadî ev dergeh hatiye çêkirin. Ev dergeha rast e nûjenkirina wî ye nû heke tu bêyî lê pirênî gelek pîrozî ser vî dergehî diyar in. Çende a zarava bi kar tên. Hindek dibêjin qapiya Şîxadî, hindek dibêjin deriyê Şîxadî, hindek dibêjin dergehê Şîxadî. Eke em bên ji kinarê zimanî ve lê birênîn. Bo her ciyekî wextê tu vê gehiyê tu divê mirov derî rabiçit. Ewlî wextê mirov tête vê perestgehê mirov deriyê mîr raçit. Ew deriyê ewlîdgehê li celsê el sûka marîfetê. Ew deriyê mîr e. Mîr ji peyveka kevnara dêrîna an ku ji mihr hatiye. Deriyê Şemsaniyê bi erebî mirov qal bijît Bab Şems. Deriyê Şemsaniye. Ew ew e. Wextê tu tê jor da celsa Şîxadî da ku no hindek pîremêrê me dibêjine qapiya Şîxadî an qapiya Miraza. Lê Sabaqa Ilmê Şîxadî dibêjit Lalişa Nûraniye Beheşta Baqiye Mekanê Siltan Şîxadiye eva fe'len û heqîqet Heca me û beheşta û çend miqedesatên me û rêz rismên me û hed û setên me Cwamêrê Şîxadî eleyhîsselam li vê malê daney û ev mal maleke geleke kevnar e Lalişa Nûranî sabeqe kerem ket û îthbat ket dibêj padşa û her çaryar e li merkebê bûn sar e li her çar kinara geriyan go Laliş heqwar e bawer bike ji Xwedê wextê dinya behr bû Padşa Rebbil-Alemîn û çar meleke li gel wî hatîne, ev hêvênê ê ezmane înan berdayne hêre, ev erdê Xwedê bi qeweta Xwedê û lalişê cebirî hin maleke pîroz e, hin maleke miqedes e. Ev rê û rismêd me hemû rê û rismêd semawî ne. Deriyê Şîxadî ji deriyêd pîroz e li Lalişa Nûranî de. Kesê bête Lalişa Nûranî li destpêkê wextê bigehte pira Enzel, Dû re digihte ser hewdê Kaniya Spî û di sûka di sûka Me'rîfetê re boritin, dergehê Şîxadî lazim ziyaretî bitin. Çunkî kesê bête Lalişê dibêjîn dête dergehê Miraza. Li wê derê xelkê me wextê bi xwe Miraza ji Xwedê daxwaz dikin û gelek xelk jî wextê dibêjin arîşeke hey wextê li wê derê ew ê arîşê bi cih bînin ku bi dawî bînin ew arîşe bêta çareserkirin dê êne li wî dergehî ewî dergehê Şîxadî dê li wê derê sûnd xwin ku meselen gelek carî evê dijminatî nîveka wan de hey li wî der dêne ber wî dergehî li wî dergehî dê ziyaretî bin û li wê derê dê berata sûnd xwin dê bêjin em careke dî dijmin dijiyatiya êkûdû nakîn. Êzdiyatê de bawerî pê heye. Rêzê lê digirin. Êzdiyatî gelek bi tebîetê vê girêdayê tiştekî Rebbil Alemîn xuliqandî Êzidî gelek rêzê lê digirin. Min girtînî bû nimûne ku ev mar ser vî derî ew jî nîşanekê detin ku serdemê ku tofana Nuhî evî ku xizmeta însanetiyê vî marî wa kirî. Ku tu wextî de dibêjtin yani wekû efsaneyeke bes rêzgirtine tête gotin gelek cara tête gotin rêzgirtinek li vî gelek rumûzêdiyê tên dizivirin bo serdemên kevin serdemên Babilî ne Somerî ne ew rumûzne jî berî şîxadî ne ku piştî ku nûêrjen kirina wî ew remzê êzidiyatiyê berî nû hatîne karînan ser vî dergehê wê hatîne diyarkirin. Piştî hingê jî heke tu bê gelek ciyê pîroz di vî dergehî de wê tên yani ku bo çi dine gunê dergeh yani bi rastî gelek tiştê tên wek tu dibêjin pis. Wexte kesekî pîroz li cemê ziyad çite mala dimahîkê dibêjinê qedem guhastin. Ev jî ev nave hatiye danane wekû rêzgirtinek ciyekî pîroz e. Ji ber vê pîrozî ev navê lê hatiye kirin. Heke tu bêjî tundurê wî de jî gelek ciyê pîrozê tên. Derî me yê hey û dergehê hey ji kinarê zimanê. Dergeh ew melbene çarçoveyê derî tê dikenê. Dibêje derî veka. Dergeh peyveke Kurdî ye lêkdirawe ji du peyva ji du wişa. Der yanî cî ku mirov çite jor û geh. Geh jî ji riha firmanê gehişt ji çawikê gehiştin yanî cî. Ve dergeh yanî ciyê derî. Derî ew ye mirov tê re çite jor. Tu bibînî li vê celsê û wextê tu derî re çiye jor gelek rêûrismêt serekiyê êzdiyatiyê ku dêrîniya baweriya êzdiya diyar diket lê tê nekirin. Li ber deriyê deriyê Şîxadî sama titekî ran. Qewlûbeyt têne gotin. Ev bine mala me li sala 1886 ê em hatîne vê hatîne xilmeta Lalişa Nûranî ji wextê Hesenê Feqîr û heta niho Ev îhtîmal hindek sala sala 1886 ê heta 45 ê ev êk wekî gotî êk carê em ser derî bîne. Piştîngî maleke heyî mala Feqîr Şemo camêra dibêjinê ew ji mirîdê di me ne ewan şik xilmeta vê malê kiriye em heqê wan şenda nakeyn. Exlebê sala Feqîr Hesen ev no bine mala Feqîr Hesen eva niho Şêx Hesên e kurê Feqîr Hesen e ew şik biraziyê Feqîr Cindî bû Cind Feqîr Cindî û Feqîr Hesên û Silêman û van hemwa xebat û xilmet û ew ya vê lalişa nûranî kirîne heta niho em xidmeta dînê xwe dikin. Kesekî arîşek hebitin dê te wê derê kesekî mirazek hebit jî her dê te wî derî bijne deriyê miraza. Pîroziya wî ji ber vê pîroziya wî ew raman didetin ku çawa dibêjîn li deriyê xas û çaka ye. Ji ber ku deriyê Şîxadî pîroz e me li malê xwe jî hebûn deriyê xudanê malê ye. Wextê em çîne mal di malê xwe de jî em xwe ser derşikê re dihavîn. Ji ber pîroziya wî derî ew deriyê Lalişê, deriyê Şîxadî Lalişê pîroztirîn derî ye. Wextê tu çiye jor da destpêka wî dê nîşana Xidilyaz bo te êtin dû re li ber wan her hev dinga ew hemû perîna periyê bi wan dinga ve xelkek têt bi xwe miraza bi rêya wan periya ramana heft melekêt Xwedê ya bi xwe ji Xwedê daxwazitin. Berê de Êzidî ev xasetin ew ê berê çilegir ku çilê zivistanê digirtin û çilê havînê digirtin et hundir wê lalişê dabûn. Ji wî derî dernedikeftin. Jiyana wan hemû ji jor dabû et wê et wan ciya da ew ciyê ku bêjin şikeft bûn et wî cî da. Lewma du şibayikê di jor da. Şibayikek ya roj ya ya roj hilatê ya li wê derê wextê duaya xwe dikirin berê xwe dane wê şibayikê û şibayika dî ya wextê ewilî çiya di jor da li ber marê reş ji nav da nik nîşana Xidilyas ew jî şibayika rojava bû wextê dua xwe dikirin duaya rojava berê xwe dane wê şibayikê. Gelek cara tu dê gelek miletê dî dê dê vî van rumûza bînin. Rast e rumûz diyar bin ku nihol nikwan ew rumûzê tîn. Bes ew rumûz ne rumûzê wan in. Ew rumûz rumûzê vî miletî ne çengu heke tu bê êzidiyatî kilîmet êzidiyatî yanû însaniyet. Însaniyet yanû bare bitir girêdayî şevê ye, rojê ye. Her dîsa kesê êkê ku ebadetê bo radikin Xwedê ye. Bes bes ev tiştneyê heyên ku diyar dibin lalişê ev tiştê kevnatiya însanetiyê ne, miletê dikevin in. Rast e piştî hatina Şixadê jî gelek rêwrismê nû hatine pêş wekû berê şibayî keş vî cihî derdikevitin. Rojeke pîroz e li cemaya Şixadî de çon perî siwarkirinê li her dîsa li vî cihî tê te siwarkirin û gelek tiştê dî jî ema ev dîwan bi te cihê gêrana semayê her li ber dergehê qapiyê ye. Gelek tiştê êzidiyatê veyî digirêdayî li vî cihî têne kirin. Wextê desthilatdar deverekê bin kontrola xwe diket. Bêy hemdî xelkê wî hindek peyvî wî ti ser wan têne sepandin. Ew jî li gel wî dibêjin. Wextê deselatdarê Osmanliya û çend careş laliş hingîş mastandîne bi zor çend sala destê wan dat me digotin derî qapî. Ev ê Tirkî zan zanin derî yanî qapî. Vica ev peyva wan bikarîne êd me jî her wisa bikarîne. Wextê jornalist û rojnamevan û xelkê biyanî lêgerok tatin bo wan tê bigehîn got eva qapiya şîxadiye. Bes heke navxwe da bin deriyê şîxadî. Deriyê miraza. Em bijin deriyê miraza. Deriyê Şemsê hey Erebî Şems. Bes em bijinê deriyê Mîr û deriyê Şîxadî hey. Ev dîroka vê perestgehê geleke kevnar e. Arkeolojî me vedigerîn berî 3500 salekî. Lê zemanê Şîxadî hatî û careke dî laliş bo me vegerandî û xas û çakilê kom bûyîn. Laliş nûjen kirine ve. Tu tu weke kitêba Qelaid Cewahir bixwin ya Tadif el-Hanbelî ya derbarey hener û kerametê Şêx Ebdulqadir Gelanî bi Şîxadî û Xasêt gel da ji vî çiyayî ber kevir hilqandin, birîn û digindirandin bo avakirina lalişê. Serhat yekê ji tê de ye çawa kevirek bi ser lîngê Hisên Xetîb de hatiye û Şîxadî hawara wî hatiye serê çiyayî hatiye Sûka Marîfetê û û çareya lîngê wî kiriye dawî kevrî. Fe zemanê Şîxadî de hatiye avakirina û hingî gotîne derî. Xwedê mena ew rê û rismê wekî te kerem kî no gotî rê û rism ew hemû rê û rismê semawî ne. Camêrê Şîxadî bo me înan danane erda. Evel hêre sebeqa êthbat ket bê Şîxadî bin misafir hey welî û çendî faxir lew sir geşte teş ewil heteb axir. Ewli bi navê Tawsî Melek û axir bi navê Şîxadî ewî hatin ev hedûsed bo me danan. Heft semana feqîrê Tanc û Hila, Pêşîmama, Babê Şêxa, Micid Serahwanî eva hemû semayê li hêre dikêşin. Eva îda ya cemayê. Em dê zivirîne îda ya Heciya Şik. Îda Heciya Şik dîsa her meclisa ruhanî gel feqîrê Tanc û Hêl, li gel Babê Şêx wan hemû dîsa li vê celsa Şîxadî du seme digêrin. Îda Şevberatê dîsa ew şik dî du seme têne gêran li vê celsa Şîxadî ew ew her heft camêr temtîla ya wan sirra dikin sirrêt herav meleka ewan rê û risma hema li hêra bi çeqaltû û feqîrê bi xirqe tancuhul dîsa têde gêran. Îda çilê havînê dîsa du sema têne gêran her vê celsa Şîxadî. Îda çilê zivistanê ji her hosa. Ya nû çend îdê di me yê heyn yê miqerr ser me ev sema û deb û şibab û hedûsed hedûsedê camêrê şîxadî bo me daneyn ew sema hemû li hêrê têne gêran û îd û simat û û van ciya û ciyê pîroz tête wekî gotî gotin û ew kirin. Dûra dêçî nîşane îsibya dêtin. Li wê der jî dûra dêçî sindûka şîxadî bi xwe ya Ew jî pîroztirîn cî ye. Ew kesê bêt lazim wê der jî ziyaretî bitin. Lazim sê cara li dora wê sindûrikê biziviritin. û careke jî dê bi xwe duaya û dê bi xwe daxwaza ji Xwedê ketin. Ya dî dê çi ye? Hestin dene. Hestin dene jî ew jî nîşane pîr hestin e, nîşaneke pîroz e. Li wê derê berê mirazayê hey ew bera çî kesê bêtin. Wextê em bêjin çî kesê bêtin ramana wê çî ol bitin. Ne girêdayê bi tenê bi Êzîdiya ve gelek xelkê misilman têt, gelek xelkê krîstiyan têt, heta xelkê cû jî tên. Wextê têne wê nîşanê li wî berê miraza bi xwe miraza ji Xwedê dikin û li wê der jî ciyê hirgirtina embarkirina zeyta zeytûna ye. Zeyta zeytûna jî li cem Êzîdiya ye pîroz e. Tête çêkirin meha deh de û li wê der tête hilgirtin ku meha sê tête çêkirin heta sala zivirta salê Ew cihê embarkirina wê zeytê ye. Ji wê der dê xilas bî, dê çi ye? Nîşana heft siwarê di mala adî ye. Li wê der jî fitîla vê dixên. Kesê kesê biçite lalişê û bi taybet rojê cejna feqîrekî rûniştiye li wê derê dê bo xelkê fitîla hilketin û dê bo xelkê miraza daxwazketin ji Xwedê. Heta bi dawî têtin dê çita nik sindirûka Şêx û Bekir. Ew sindirûke jî Ya xerqe ya xerqey pîroz e cem Êzîdiya. Çima çima li wê derê dibêjinê Sindirûka Şêx û Bekir? Çunkî Şêx û Bekir êk ji wan bûye bi xerqa jiyana xwe hemû li wê derê lalişê de borandiya çilegir bû û ji neynayîna ew ê kesê xerqey ber xwe ketin xoş xoşî û levzetê dinyayê xilas ketin tinê şoleyî ebadeta. Lewma pîroziyeke mezin li Êzdiya we heye. Rêzgirtin lê tête girtin. Êzdî xêr û xêratekê bo însanên destkurt û însanên bê wekî gotî bê delîve gelek ev ciyet bi te xizmeta wan jî tête kirin wekû însaniyet wekû însanê çi te vî hundirî de jî bi xwe wekî bo mala taliyê duaya diket daxwaza dixwazit ji Rebbê xwe Xêrê bo van mileta dixwazitin. Heke tu bêyî êzidiyatiyê birênî, êzidiyatî tiştekî girêdaya bi însanetiyê ve daîm wextî duayek tê te kirin, dua ne bes bo êzidiyatiyê tenê dibêjin, bi hemû însanetiyê dibêjitin. Çengo heke tu bêyî bigerî çend Kurdistanê hemû gelek şûrênwarê te hên ku êzidiyatiyê diselmîn. Ev e jî pîroziya wî ye ku diyar dibitin ku wextê êzidî di baweriya wan de ku hêvênê erdî ye û ev ciyê ciyekî pîroz e, Ew jî tête selmandin ku ew cî ye ciyekî pîroz e di Êzidiyatê de. Ew jî ji ber çi? Yek em dibêjin hêvên. Hêvênê vê erdê ye. Heke tu bêyî bo çonê kesanê zanistî jî ku ku gehtîne qenaetekê ev minteqe kevintirîn minteqe bûye ku însan lê jiyaye wekî gundek wê hê gundê Êsiya bo bo hemû jî ya diyar bûyî ku ev e kevintirîn e wek çengo şînwarê tu hê diyar in. Ya duwê jî pîroziya pîroziya Lalişê jî Li nik wan kesaya diyar bû ku axeke here kevne ser vê rûyê vê erdê jî. Yani di gelek ciyata de hatî gelek munezemata me dîtîn vê alemî wekî UN wan jî gelek cara diyar bitin ku Êzidiyê Êzidiyatî kevintirîn dîn e. Mêjûnûs kêm kêm zanyarî me heyne. Yani êk wekî George Habib kitêba xwe de Êzidiye beqaya dîn qedîm yani Êzidî bermaya dînekî kevnar in. Bêjtin eva Toxtî de perestgahekî Mîtraya bû. Serdemekî de wextê Senharîbî hat av ji Xinis birî, Xinis ya nêzîkî yêrê bi çend kîlometreka û havîna xwe li van çiyayê diqetan wekî nîvkelayekê, wekî asêgehekê bi xwe dadinan. Piştî hingî wextê deselatê wan serdestî Mîdya nema, împarator carekî li bab kalê me zivirîne perestgeha xwe. Heta Krîstiyanî li deverê belav bû. Wextê Krîstiyanî belav bû, dibêjin gelek Perestgehê kevnarê Mitraya Kristaniya xwe lê kire xudan û ji destê xudanê tu anî nadir. Babçakê me dibêjin Şîxadî hate veş Şamê, hate cihê wargehê bav û bapîra û hingî Mar Yohenna, Qedîs Yohenna mar bû li vê lalişê. Huner û kerameta xwe aşt kir ku eve cihê bav û babkalên me ye û vêt û me ve û Laliş bo me vegerand û xas û babçak lê kom bûne ve û Laliş nûjen kirin wekî niho me amaje pê kirî û rê û rismê taze çê kirin û niho bahra bi te rê û rismên me yê serekî hel ber vî derî têne kirin. Ewilî ev deriyê qapiyê tu dê derbas bî karê Şîxadî bi xêr. A stûna ewil tu digehî stûna Nasirdîn e. Ew şik dorayê hemû parî de, ew şik fera sermêrê Êzdî wextê derê qapiyê tawaf diket, dê çit stûna Nasirdîn ji tawaf ket. Lan ew Nasirdîn mêrek e û sirrek e, sirrekî ji herav melek e. Ew pê re li destê ê rastî birka Nasirdîn e. Birka Nasirdîn e. Û li ber birkê nîşana Xidir Liyas e. Ew dîsa perîn e. Ew ji perîn e. Êkî biçe miraza xwe, duayekê bi xwe bike tu li wê der here durist e. Li pê stûna Nasirdîn, ew stûna ya Sicadîn e. Ew ji dîsa Cê parye, cê ew êkî bixe meselen duayê biket ew ket. Tu zanî adat û teqalîdên me êzdiya hindekê tey mirîdê di Nasirdîn û hindekê tey yê Sicadîn û hindekê eşkalê tey tu zanî ya me ya hosa ya. Estûna dî estûna ya şêşimsa dîsa ferze ser biçin dest û damanê wê stûnê tawaf kin wan yani wan parya. Eva her hav stûn fer e ser êzdiya emûmeten. Ez bêjim heta emûmeten însanê derbas bit lazim her hav stûna ziyaretê bit. Wek rêzgirtinek bo ew wextê tu çiye jor da tu li pê xwe serdananê lingê xwe tu xwe kin dikey bo wî xasû bî çakî tu xwe kin dikey bo Xwedê. Ew rêzgirtineke bo ew ciyê pîroz. Me berê li malê xwe jî hebûn. Wextê em çûne malê xwe da me xwe pê xwaz dikir û em ser derçika malê ra diçûyn. Ji ber xudanê malê. Her maleke êzeke neke tu biçî xudanê xwe heye. Wextê bûkek ji dihat. Tu lê birînî wextê bûk ji mala bavê xwe dibirine mala zelamê wê. Wextê ewilî digeşte malê li deriyê malê ziyaretî dibû. Digota ewî xudanê malê îro ez hatim min xudanê xwe guhorî ez îro bûme mêvan min qebûl ke di vê malê de. Xwe kind kir wextê ço jorê jî derçikê geşte derçika malê cerkê tijî çiklêt û mêwîj û ew iştikan erdî da digot min ev male ji qeda û belaya xilas kir û ez hatime di vê malê de em xêr û bereket îna vê malê.